Pradîgma ekolojîk, demokratîk ya azadiya jin Rêber Apo pêş xist û pêşkêşî tevahî mirovahiyê kir. Di nav de jî jin azadiya xwe di riya vê pradîgmayê re nas kir û bû şêwazekî ku pê bisekinin li hember modernîta kapîtalîzmê. Heta roja îro jin li Rojavayê Kurdistanê tekoşîna xwe dikin li ser vî bingehî. Temaşevanê Stêrk TV, îro em bûne mêvanê bajarê Dêrikê. Bernameya Jin û Parastin ji xwe mê li vir pêşkêş bikin. Kar û xebatê hêza cewherî ya jin mê bi we bidin nasîn. Her wiha bandora fikir û ramanê Rêber Ocalan li ser van jinan ku Karin heta roja îro tekoşîna xwe bikin bi me re. Jin di cewherê xwe de parizvan e, afirîner e, ne ku wekî sîstema mêrdestiyê çandibû di mêjiyê mirovan de ku jin alaveke di destê mêr, dewlet û her wekî din. Li Rojavayê Kurdistanê jin şoreşa azadiyê birêve dibe û di her aliya de niha jî cihê xwe digire, Bûye şoreşvan, parizvan, pêşenga şoreşê. Merheba ji te re Yadê. Ser çava ehle û sehlen xêr û selamet. Tu çawa yî rewşa te çawa ye? Sax bî ser çava ehle û sehlen. Sihet baş e îşallah. Xwedê baş e tu sax bî ser çavê min. Sax bî. Yadê em dikarin te nas bikin? Navê min Sabah Remedan Elî ye. Belê. Endama Lijna Silhê me ya Kongra Star. Karê min. Nav hêza cewherî de jî tu cihê xwe digirê? Nav hêza cewherî de jî ez cihê xwe digirim û ez Kongra Star de jî digirim û ez ya Silhê de jî. Her bijî ji te re. Tu çawa dikarî her sê kara bi hev re bikî? Wala em dikar. Wextê dil hebê her tiştî dikarî. Te rast got. Wextê dil hebê mirov dikarê her tiştî bike. Erê wala rast e. Belê. Yadev çend salê te yê tu tevlî nav hêza cewherî jin bûye? Xwedê destpêka hêzê cewherî çêbî destpêkê yanî me ji 10 jina, heft jina, 15 jin yanî gelek ewa me nebî 15 jin. Yanî destpêka hêzê cewherî ez yek bîm nav de. Tu ji wê wextê heta roja îro tu di nav de mayî. Meselen em bêjin tu carî moralê te neşikestiye, hêza te paş de neçûye, te negotiye ez çima ez ê dev ji vî karî berdim. Na bil'ekis. Em çiku berê jin malê de Me nedwîram rah jine kêrikekî. Sed sala demanceka me li erdê ba, me nedwîram wê demancê ji bin doşekê rahijnê de. Na ew qasa, ew qasa. Na na welê bî rastî ez xwe yek ji ser xwe bêjim. Xwedê demanca me li wê erdê ba em çica destê xwe neday. Niha bi fikrê serokatî ji xwe me destpêkê gelek me rojbîna wî pîroz kiriba bes em ketin nav nîqaşê de jî yanî hinekî ji bîra min çû. Hemî roj gereke wekî em bêjin rojên ji dayikbûna Rêber Ocalan be. Destpêkê ji xwe em ron û ronahiya xwe rojbîna wî çarê Nîsanê em serok û malbata wî malbatê şehîda hemiyan pîroz dikin. Îşallah em bêjin emrî wî hê dirêjtir bê û di nav me de were jiyankirin. Saxîtî. Belê, îşallah. Îşallah. Rastî wextê em ketin nava hêzê cewherî de min gote te me çica kêrikek demancek netirahiştî. Hinekî Tirs hebû. Tirs hebî, me nediwîra yanî heta destpêka sîleh jî da dest min, min digot belkî ez newîr bim rahijmê de. Ê piştî min libek dido berdan hinekî ew heyecan min re çêbî, min bawer nedikir ku her carekî bêjin kam herin perwerdekî yan em herin ku tu sîleh berdî. Belê. Rastî em moralê me di hêzê cewherî de neşikestin, jin hemî bi hêz kirin, bi qewet kirin, bi sîleh kirin. Yanî jin giha astekî welê îro li piş şervanê xwe, zarokê xwe dikarin şer bikin. Belê. Yanê te got ev emrekî dirêj çêbûye, ji destpêkê ve tu tevlî nav refê em bêjin hêza cewherî jin bûye. Bîranînê te gelo ê xweş, ê nexweş hebin tu bi me re û bi temaşevana re tu parve ke. Rastî em ê bîranînê xwe bêjin em ê hinekî bikenin. Ya de keniya berî bîranînê. Walo tiştine gelekî kenok in. Destpêkê wextê em bîn hêza cewherî hinkî te dîm gote te hinkî tirs û der hebî. Rabî vca heta elmuhim hêrsê me çêbî em ketin ha ketin ser hadiza me karê xwe yanî karê me serrast bî gotin em ê toranê eskerî çêkin. Em birin endî werê me toranê eskerî çêkir. Hejmara we çiqas bû pir bûn? Xwedê hejmarê me hingî baş bî. Yanî giha belkî ma ne vca ji hemî dera ve jî hatin bî gelek yanî hêzeka baş mezin çêbî. Vca hevalek di doyê me pêşiya me ma ne wextê min hot bazî elleh yek do pêşiya min hol yanî honik pêşiye. Hevala me pêşiyê çû Ew kortek pêşiyayê bî û em xwe bi xwe kenîn me got ma qey em û toran û gelabî û kiras hineka hevalê me duya emrê xwe de şelwal xwe kirin hineka pantron xwe kirin ê emrê me ne wê bî em bi va gelabiyê xwe çûn. Ê hevalê me bazdan kortek pêşiyayê bî hevala me got gurm kete tê de bêdeng bî tivanetit. Risûmetekî de yî, toranekî de tu nika bikenî. Ew ket ma bêdengiya dijî çû ya dijî ser de ket. Ez jî çûm ez jî ser de ketim. Talike me got kam rabin me di em biştexilin mane em hemî felişîn. Piştî em çûne wî alî derketin hinek destê me xwîn jê hatin hinek lingê me xwîn jê hatin. Me got lan bêjin em kêr nayên. Hinika got sûncê erdê bî me hinika got sûncê gelabiyê me bî. Yanî ne sûncê we bû. Ne sûnc ma sûncê me jî bî sûncê erdê bî sûncê gelabiyê me bî. Yanî hûn ji wê toranê hemî birîndar derketin ne wile? Çarek Xwedê birîndar derketin. Hin destê me hin kabê me û hin cilkê me jî hatin qetandin em ketin kortê de welê ketin kevir. Rastî bîranînekî gelkî xweş bî. Û niha jî yanî ez hê çi yanî nav va kare hembîçka de me ez weke karê hêza cewherî pîroz dibînim û jin bi hêz kirine, bi qewet kirine, ew çavê tirsê ji wa derxistine. Yanî jinekî ku dinyayê de niha tu lê dinêrî îro pişta şervanê xwe şer dike, ev şehîdê me çêbîn zarokê niha mîsal Amûdê te dît ew tişt çêbî hemî dîsanê sêr bê wa ev hêzê me hê cewherî hemî ketin dihara de dikarîn ew îrada we hebî Dikarî li ber. Li Hesekê. Li Hesekê. Ew îrada wa hebî, gotin em ê piştevaniya zarokê xwe bikin, em ê di şer de bin. Belê. Ya di rastî te em gelekî kenandin û te hêzek yanî xuyayê tu dayikekî bi hêzî xwedî moralî. Îşela her tim ev hêz û moral para te bê û tu karîbê bide her kesî. Serkeftin jî ji karê we re. Em spasiya we dikin îro em hatin vê dê bi we re me hevdîtin jî çêkir. Em jî kêfxweş bûn. Şensê me hebû. Spas. Serçava ehle û sehlen. Tu sax bî, saet xweş. Dayika Kurd ku berê nikarîbû sînorê çar dîwaran derbas bike, îro pêşengtiya projeya demokratîk dike û bi çeka xwe hatî girêdan. Ev dayik di cenga de fermandar e û di şervan e, di malê de jî çavkaniya perwerdê û zanistê ye. Merhaba ji te re. Ahlen serçav. Silav. Çawa ye? Sax bê Rebî. Em dikarin te nas bikin? Navê min Şêrîn Ferho ez berpirsiyara Navenda Jina Cewherî me ya Dêrikê. Belê. Ji xwe qewet bê ji te re, te perwerdeya sîlahê dida. Em bêjin asta zanebûna jin û têgihiştina wê li ser bikaranîna çekê heya kîjan astê pêş ketiye? Ê bi Xwedê destpêkê de teyî heta sîlah ji me re hat destpêka em navend vekirî em dor 50 jinekî bû me xwe da hevdû em bê sîlah bûn bi rastî sîlah nebû çend sîlahek bû ji me re hat û me xwe ser perwerde kir û hevalê me û Yani niha em bêjin ev jinana gihiştin astekî baş ku zanin çekê bigirin û vekin sîlahê xwe. Jin hemû ji ber me her kes perwerde kiriye me ne cewherî tenê. Ji xwe endamê me cewherî ne ew timî yanî çikar bê ji ber hemla de çûne. Em alîkarî me da asayîşê dest pê kê te dît şore şer giran bû. Me haciz girtine em sûkê digirin yanî çikar bê dikin û gihane wê asta yanî herine şer jî bi rastî me birine şer jî me gelek dayik birine şer jî û me Hemû milet jî û saziyê xwe û komînê xwe me ew jî perwerde kirin. Yanî ev jî karê me ye, ev karê cewherî ye. Hevalê me jî me re alîkar in. Em em navendê xwe, em komîna milet. Yanî ji me tê xwestin em her kesî perwerde kin jina û hevalê xor jî yanî em tev de perwerdeyê em didin. Em carna giştî didin, carna xwe ser didin. Nana jina me gihayê wê astê yanî şer yanî şer jî bê gihayê wê astê şer jî bike. Ev çend sal e tê tu bi xwe tevlî nav refê hêza cewherî jin bûye? Bi xwedê destpêkê ve. Destpêkê ve. Ji 2014 ve ji wextê me navend ava kiriye me cewherî elan kir pîşika em û hevalê xwe tev de bûn. Me navenda me yek bû me piştre me got em dawayeke xweser jî dikir me hat ev navenda xwe xweser jî ava kir navenda me ya. Ev destpêkê ve. Çimanê giring e ku jin her tim erkê xweparastinê bigire ser milê xwe. Yanî Rêber Ocalan dibêje ku jin xwe neparêze Yanî em bêjin ew civat bi xwe nikare ne rizgar bibe û ne azadiya xwe bivîne. Rast e. Rast e ji ber yanî bi xwe serok dibêje yanî tey mav daye jinê dibê şoreşa jinê ye lê li gorî dibêje nîvê mujteme ji jin e yanî jin û mêr bi hevdû re ne alîkar bê lora jinê. Nîvî ye yan giştî ye? Na na nîvî ye. Nabê wela wilo çik nadina bila ser xwe ve jî neçin. Nîvî jin e û nîviyê din jî jin wî perwerde dike. Divê bi hevdû re bin. Yanî gihaya wê astê Karê xwe pêk tênê û zilam re jî şer dikê û çi kar jî hebê. Yanî jin karîbû xwe îfade bike. Yanî rast e. Seqet e wextê jin û mêr nefre vê û alî her du alî seqet in. Divê destê me bi destê hev dû re bê. Ji ber dijminê me jî bi rastî xedar e. Wextê em û em destê xwe nedine hev dû jî. Em ser nakevin înşallah em ê bi ser kevin. Belê saeta te xweş bê, qewet bê ji te re. Sax bê, gelekî spas. Jinan li her çerperçê Kurdistanê riya xwe ber bi azadiyê ve dîtin, xwe nas kirin. Bi saya Rêber Ocalan ku xeta azadiyê pêşî jinê kir, jinan jî li ser vê xetê tekoşîna xwe dane destpêkirin heta vê kêliyê û vê gavê. Dayikên li vir em teşwîq kirin ku em dayika bi navê Carê Zan nas bikin. Destpêka ku em hatin vir me ew nas kirin ku dayikekî hêja di nav me de heye, jê re dibêjin Carê Zan. Merheba ji te re Carê Zan. Ser çavê min, ser serê min, xêr û selamet. Tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Baş in, sax bî. Hema hîn baş bin, em baş in. Ji te re tê gotin Carê Zan, lê navê te çi ye? Navê min Rebîa ye, Rebîa Mihemed e. Belê. Dêrikê navê min kêm nas dikin, nas nakin Rebîa. Hemû jî dibêjin Ciya Rêzan. Ciya Rêzan, e. Belê, tu her hebê Ciya Rêzan. Sax bê ser serê min. Yadê çend salê tê tu tevlî nav refê hêza cewherî jin bûye? Hema destpêkê de bes nema tê bîra min kengî ye. Destpêkê de. Belê. Tu ji wan dayikê ku berî em bêjin şoreşê jî te di nav vê rêxistinê de kar dikir. Temam erê min karê cebha gelekî kiriye. Belê, gelekî karê cebha yî. Salê 80 û notî de. Naa, 86 de. 86 de. Şeşa de Bêrîvan Salîha hat cem me hingî got ku her jinekê wereqakê bide hevdu em ê Kurdistanê rizgar bikin. Bi riya Salîha em bûn dostê partiyê û ez derketim nav Heta roja îro. Belê ya de ji ber tu ji wan dostê kevnî yê vê partiyê zarokê te jî ez bawer im hemû di nav de ne, malbata te jî tevlî bûne di nav de ne? Rast e keça min, em destpêkê di nav de ne. Me gelekî kar û xizmet kir û em ne poşman in. Di serî de ez ê silavê xwe Serok Apo bişînim. Silava ji vir heta wir em jêr dişînin û înşellah em ê bikin heta em serokê xwe bidin berdan. Wextê serokê me bê berdan em deyndarê partiyê ne. Min di şehîd jî dane em deyndarê partiyê ne. Em deyndarê serokê xwe û em deyndar in. Erê bawer ke 96 bû em Me karê partiyê kir, em tevlê partiyê bûn. Belê. Yadê te zor û zehmetî nedît dema ku tu tevlî em bêjin vê xebata azadiya Kurdistanê bûyî? Min gelek zehmetî dîtin hevala min. Min zehmetî hin ji aliyê dewletê dîtin. Ez jî hîn yonetma bajêr bûm. Belê. Û hin ez min ji aliyê malbatê jî dîtin. Yanî malbatê zext li te dikir? Gelekî. Malbatê ne mala bavê min, mala bavê min, mala xwediyê min. Derdor, xwediyê min gelekî tehda li min kirin. Û dûr gelek însan jî xayîn bûn nan ve derketin wan jî tehda li min kir. Û dewletê jî gelek. Niha tu çawa tewfîqê di navbera kar û xebatê xwe di nav hêza cewherî û parastinê de dikê û malê dikê? Ez nav parastina cewherî de wilo gelekî herekê nakim. Ez nav rewşenbîra de me, nav seqefîn malikiyê de me, ez nav wan de bêtir kar û xebatê dikim. Tiştên din jî hene ez dikim. Em bêjin ku rewşê awarte derdikevin, tu derdikevi parastinê wan dike? Na, ez dernakevim. Ez hinkî nexweşiyê me hene, heval me dernaxin. Rastî jî em. Silametiya xêrê be. Sax bê. Gurçikên bidê çin sikerî, kolesterol, şihûmat, deqit ev heme min re ne. Belê. Ez tiştên sivik dikim di nav wan de. Yadê niha em bêjin Rêber Ocalan Riyek pêşî jinê kir. Jêr got ku azadî ev e, ev e, ev e. Gereke jin bi vî rengî azad bibe, bi vî rengî kar û xebatê xwe bike. Heya kîjan astê hûn jin hûn karîbûn ser vê riyê bimeşin û tekoşîn bikin? Wextê me hevala Salîha nas kir em gelekî man ecêmayî. Man ecêmayî di nav vê rêxistinê de çawa qîmet dide jinê. Carekê heft heval li mala me bûn, ez di nav wan de min xwarin dixwar min nizanîba jin im. Nedat bîra min piştî raşt firaxa we. Min got carî me zilama re nedixwar. Îca vî serokî em bi ziman kirin. Hişt ku jin xwe nas bike. Xwe nas bike, rêxistinê nas bike, zilma zilêm ser jinê nas bike. Vî rengî me Serok Apo nas kir. 91 em çûn cem Serokatî. Te ew dîtiye jî. Me ew dît. Em bêjin ew hevdîtin çi bandor li te kir? Gelekî bandor li min kir. Hingî ez heçanlî bûm. Min nikarîbû merhebayî bida serok biçama cem serok. Heyecan cem te hebû. Heyecanî ez pişt wî çûm. Ez biçûk bûm jî. Emrê te çi Emrê min 25 sal bû. Min li wilo ez neçûm. Ez gelekî poşman bûm lê hema çû. Belê. Em bêjin heta roja îro ew hevdîtin tesîr li te kirî, bandor li te kirî ne wilo ye? Gelekî li min kirî, gelekî li min kirî. Gelek şiir jî me ser serok çêkirine. Belê. Ê tenha ew helbestekî ku te ser serokatî çêkiriye tê ji me re bêjî. Ez dikarim bêjim. Ka em li te guhdar bikin. Berê ev şiira min ser Apo Lîlîn Hoşimîn. Bes Lîlîn û Hoşimîn tiştek nekirin. Zerdeştê kal bêtir ser ola xwe ma. Belê. Dibê Apo, Apo mîna Zerdeştê kal, derdê me zanî, Apo birûska şeva tarî. Te şewq day vî warî. Apo xwediyê barê giran. Araratê Kurdistan. Ev rêstê cîhan. Apo hêviya bin dest û cara. Apo qilçê çavê neyara. Apo xwediyê gavê mezin. Apo xwediyê dilê mezin. Lêm bi te re mêr û jin. Mîna lehiyê dimeşin. Apo vata girda da li Kurdistan. Kurdistan bûyû volkan, bûyû burkan, bûyû xumîn, bûyû gumîn. Lê kurmê darê tev qirêj û gemarê diweşin têne xwarê, qirocî. Çav miç kirine, guh pêl kirine, rûniştin li ber derwa neyaran, nabîrin, nabehwerîne, xwe difiroşin, xwe didoşin, wekî xiltê kor axê dikolin li serê xwe dikin, wekî beriyê çol dijmin wan dajo dikê 40 qol, lê dikê 50 qol, mîna lehiyê şikestî, lê mixabin wek hevanek bin filitî nabin şo yek tiştî. Belê, dengê te her hebe ya. Sax bê. Sîstema netewa demokratîk li gorî xwezaya jinî ye. Jin di Rojavayê Kurdistanê de bi berxwedaniya xwe ya li hemberî çeteyên DAIŞ'ê û sîstemên desthilatdar, bi biryarbûna xwe ya tekoşînê ku di tevahî qadên siyasî, diplomasî û civakî de jî nîşan da û îro digihêjê berhemên tovên ku bi keda xwe li ser vê axê careke din da çandin. Ji xwe ger ku tekoşîna jinan jî li ser vê xakê ewqas bihêz neba, ne mumkîn bû ku gihiştina biryarekî avakirina sîstemekî ku jin tê de him xwedî rolekî çalak bê him jî pêşengiyê bike. Dayikê me li vir rûniştî ne, ez jî diçim cem wan. Merheba ji we re. Çawa ne? Hûn ê rê bidine me jî li cem we rûne. Wey sax bê hûn di nav xêr û silametiyê de bimînî. Çawa ne rewşa we çawa ye baş in? Saxiya te dibê ser çava ehle û sehl gelkî xêr hat. Ana ez berî bipirsim, ez we nas bikim. Got yek ji we re bêje hûn û sîlahê. Hûn ê çi jê re bêjin? Em û sîlahê? Wê çi yadê tu sîlahê û ji te girantir e û rûsî ye û te rahiştiye. Em ê çi jê re bêjin? Em ê bêjin ev erkê me, ev êrîşê ser me de hatin, em ê rajin sîleh, em ê xwe biparêzin. Kî çi bêje bila bêje. Em wan diparêzin. Yê welê dibêje em wan diparêzin. Em wan diparêzin ji va êrîşa, em hîmata xwe dikin, em mala xwe, zarokê xwe diparêzin û êrîşê ser me de jî werin em ji wan re amade ne. Erê Xwedê ev sîleh erkekî me ye. Belê. Bûyî beşek ji we. Ji nan û avê ji me re ferztir e. Belê. Ji nan û avê ferztir e. Em xwe pê diparêzin, zarokê xwe diparêzin, mala xwe û gundiyê xwe û cîranê xwe. Erê Xwedê. Her bijî ji te re yadê. Yadê ka ez te nas bikim. Navê te çi ye? Navê min Herdem Ehmed e. Navê te Herdem. Wey Herdem te hebê. Sax bî rehme li dê bavê te. Tu ji ku derê ye? Tu ji Dêrikê bi xwe ye? Ez ji Dêrikê me. Carê em Rihanîkê bîn, em hatin Dêrikê, em hatin bajêr. Rihanîkê ji Dêrikê ne xweştir e? Be wela xweştir e. Xwedê jiyana ye xweştir e. Jiyana gunda xweştir e. Jiyana gunda gelek xweş e. Belê. Ya dê katê ji min re bêje çima tu tevlî hêza cewherî ya jin bûye? Tevlî bîm, ê Xwedê keça min ev êrîş ser me de hatin. Hingî me tiştek nezanî, hayê me şitkî nebî. Me hew dî got wela Cebetilnesir hatiye. Cebetilnesir em niza çiye jî û hatin heta hatin Girzîro. Hatin Girzîro ê zarokê me, keçê me, xortê me, zilamê me hemî tevlî bîn. Çûn pêşiyê sekinîn. Hemî tevlî bîn û Xwedê me jî em mecbûr bîn em ketin nav herekê de. Harê xwe û malê xwe û cîranê xwe em ketin nav de, em şiyar bîn û mala min ê şehîdê me jî çêbîn, em şehîdê xwe re diçûn. Şehîd namirin. Eh, şehîd namirin. Em bejna xwe ji we re ditewînin. Û Xwedê me rojê gelek şehîdê xwe dibirin. Ê em jî di hara xwe de em herekê de bîn. Me raşte sîleh vê dawiyê rabî gotin werin. Xwedê bi em dara diçûn. Sîleh nebîn jî. Sîleh nebîn. He çendik sîleh yê malbata hebîn xwe re tanîne xwe sîleh nebîn. Destpêkê ev dara bîn. Û me herisiya xwe dikir. Rabî vê dawiyê rabî gotin werin em kom kirin. Got hûnê parastinê bikin. Parastina çi ye? Me nezanî parastin jî çi ye. Got hema hûnê esayîşê werê di harê de bes xeberê yê ne baş dikevin hara de hûn wa bigirin hûnê alîkariya bikin. Me got amade ne. Me arî wa dikire tiştin heban û vê dawiyê rabî ev hêza me cewherî çêkirin. Xwedê em şingî heta niha em ê tê de ne, em berxwedaniya xwe dikin û li kû dê bê Bakin me em amade ne. Em dayik hemî tev de rastî jî. Em hev re em niho em çin malê em bêriya hev dikin. Em hingî em hev re mane. Û li kû dê be em diçin karê xwe dikin. Hevaltiya vî emrî xweştir e ha. Hevaltiya vî emrî rastî jî xwedê em diçin malê zarokê me dibêjin ne ka nanekî zadekî em dijin wela şixulê me heye. Em çawa şixulê em dijin xwedê ha ez vê zibê hatim min gote bavê zaroka min xwarin çêkiye belkî ez biexirim. Got ma dirorî min got ewla dirorî ye. Welah tu zîrekî ji sibeha de û te firavîna wan jî çêkiriye û tu derketî. Firavîn jî çêkirin min dine çêkirin. Min çêkirin û min deynan wê derê û ez hatim. Ê xwedê ji kû dê bê xwestin em çûn. Heta Efrînê jî em çûn. Efrînê hate xwestin em çûn. Û em hember vî dijmenî em hazir in. Cangoriyê me zehf in, qurbanê me zehf in bes em ê doza wan rakin. Xwedê heta dawiyê jî em ê li pey soza şehîda bin û soza Serok Apo bin. Em serê xwe nadeynin. Erdogan bêje û kî bêje em ti cayî serê xwe nadeynin û ez cimî'ê cîhanê re dibêjim ev jin bila şiyar bin û bila parastina xwe bikin û zimanê dayikê jî derkevin û ez dibêjim însanê ji me re bibe kelem pêşiya me bibe kelem em ê wî kelemî perçiqînin. Her bijî ji te re Kî bê bila bê û saeta we tev de xweş û spasî şaret dikim. Spas ji bo te jî. Ka em ê vê dayika xwe jî nas bikin. Em wê nas bikin. Merheba ji te re yarê. Tu çawa yî? Aferîn tu sax bî. Rewşa te çawa yî baş e? Baş elhamdulillah. Elhamdulillah. Navê te çi ye yadê? Navê me Emîne Hesen e. Navê te Emîne. Nav ji dinê bê yadê Emîne. Yadê Emîne dayika herdem ji ber behsa felsefeya Rêber Ocalan kir û heqwasî bandor lê kiriye. Em bêjin heya kîjan astê jin xwedî derketin li fikr û ramanê Rêber Ocalan. Ji bo ku karîbin xwe biparêzin, felsefeya wî pêş bixin. Ê wela yadê heval Rêber Ocalan Ev rê hemû da pêşiya me, ev tiştê hemû wî ji me re ava kiriya. Ma ne Rêber Ocalan be, me raşt ba sîlah û em ê derket ba çolav û em ê çûba parastinê û em ê Yanî wî riyek pêşî jinê kir û jin ser meşî. Ez Serok Apo rê ji me re vekiriya û em pey Serok Apo ne heta em sax in. Belê. Ewî gelek xweşî daye jinê. Hemû xweşiya jinê hemû Serok Apo daye. Belê. Ê di vir de gereke jin çi bike ji bo ku Rêber Ocalan azad bibe em bêjin tecrîdekî heqwasa giran ser wî tê meşandin heta roja îro di greva em bêjin li greva Îmralî. Xwedê keça em tişta werê milê me kî bêje me vê tiştê bike em ê bikin em em sekinîne ji we re ji Serok Apo re. Em çi jî Serok Apo re bikin em em her deyndarî wî ne jî. Belê. Hûn her hebin saeta we xweş bê. Kêfxweş bûm me hûn nas kirin. Sax be. Jineka azad xemla jiyanê ye. Ev sedsala ku tê jiyankirin civaka kurdî xwe tê de da pêş. Civaka hatî rêxistinkirin bi fikr û ramanên azad jin jî di nav de bûye pêşeng. Û ruxmî şer û krîza pergala modernîta kapîtalîzmê Projeya demokratiyê xwe pêş dixe. Kefîre ser kefîre lê nûfê nûfê nûfa min Kefîre ser kefîre lê malo halo sekna min. Kefîre ser kefîre lê nûfê nûfê nûfa min. Û kevêre ser kevêre lê lê bal û hal û sekna min. Cotyarî pala gêre lê lê nûfê nûfê nûfa min. Xanî pala gêro lê lê nûfê nûfê nûfa min. Di xanî pala gêro lê malo halo sekna min. Di xanî pala gêro lê lê nûfê nûfê nûfa min. Û di xanî pala gêre lê lê malo halo sekna min. Di dirzane qeb kêre lê lê nûfê nûfê nûfa min. Di dizane qeb kêre lê lê malo halo sekna min. Dizane qeb kêre lê lê nûfê nûfê nûfa min. Û di dizana qeb kêre lo lo malo halo sekna min. Şaşka zavê têr bêr lê lê nûfê nûfê nûfa min. Şaşka zavê têr bêre lê lê malo halo sekna min. Şaşka zavê têr bêro lê lê nûfê nûfê nûfa min. Şaşka zavê têr bêre lê lê malo halo sekna min. Şoreşa jin li Rojava berhemê ked û fikrê Rêber Apo ye. Jin jî li ser vî bingehî xwe birêxistin kir. Di nav refê hêza cewherî ya jin. Ji ber ku jin xwe neparêze wê nikarîbe parastina şoreşa xwe bike. Devzerî oy devzerî heyla heyla devzerî devzerî oy devzerî secar tu lê wesmerî devzerî oy devzerî heyla heyla devzerî devzerî oy devzerî secar tu lê wesmerî tebqûlano kimberî heyla heyla devzerî tebqûlano kimberî secar tu lê wesmerî tebqûlano kimberî heyla heyla devzerî tebqûlano kimberî secar tu lê wesmerî keserel ser keserî heyla heyla devzerî keserel ser keserî secar tu lê wesmerî keserel ser keserî heyla heyla devzerî keserel ser keserî secar tu lê wesmerî lawê çûwe seferî heyla heyla devzerî lawê çûwe seferî secar tu lê wesmerî. Ev dayikên hêja û delal ku îro me ew nas kirin di riya vê xeleka xwe û vê serdana xwe em teşwîq kirin ku careke din pêşerojê em bixwazin serdana wan bikin. Van dayikane bi hêza xwe û îradeya xwe mohra xwe li şoreşa Rojavayê Kurdistanê dane. Navê xwe bi tîpên zêrîn di nava vê tevgerê de dane nivîsandin û heta roja îro tekoşîn û berxwedaniya xwe li ser şop û riya Rêber Ocalan ku ji wa re ronî kiriye, dimeşin. Me ev dayikana ji nêz de ew nas kirin, li benda me bin heyanî xelekekî din bi hêzekî jin nû ku ew jî her tim û tim soza xwe biparastinê re nû dikin. Hûn her şad û bextewar bin.